Aloziyên di navbêna Tirkiye û Yunanistanê de derya navarast her wiha çarenivîsa peywendiyên navbêna Yekîtiya Ewropa û Tirkiye de em derbasî İstanbulê dibin çavdêrê siyasî müfîd yüksel mêvanê min e dembaş kekê müfîd kek müfîd ev aloziya di navbêna Tirkiye û Yunanistanê de ev çendîn mehan her ranaweste bûya aloziyek di navbêna Tirkiye û Yekîtiya Ewropa de jî Yunanistan wezîrê wayî derve dibêje Tirkiye gefan li welatê me dixwe nirxandina te li ser vê aloziyê bigirim kekê müfîd. Naha ev mabeyna Türkiye mesela Türkiye Yunanistanê Yunanê eva tiştekî nû nîne kevine taze dîsa eva ev biye evraz diçe ev mesele kriz diçe ser krizan İca ser belê Peyman û Lozan'da sunurê Türkiye, sunurê Yunanistanê, hududê Yunanistanê ev hakkı hukukê wan tev kifşe kirine ama li ser behra îciyayî, li ser deryayê îciyayî be, li ser mesela Trakyayê Xerbî be, Trakyayê Rojava be, mabeyna Türkiye'de o mabeyna Yunanistan'da car kriz çedibe ev kriz evraz dibe li ser o mesela Kıbrıs'e be li ser mesela Kıbrıs'e eva 6 sale mabeyna Yunanistan o Türkiye'de ev mesele ki giringe vi peyda Yunanistan evkeki azayeki evke endameki İttihat Avrupa'ya Yunanistan dixwaze İttihat Avrupa jî bi temamî bi xenava min meselê tengasiyekî bir de Türkiye li ser van meselan aciz bike. Yine Türkiye jî di van rojan da di van salan da berê xwe pişkekî ji Amerika zivran de ser Ûrûs Çîn wan deran Yunanistanê hem tekiliya Yunanistanê münasebet Yunanistanê bi evkê raye bi Amerika ra heye. Kekê müfîd teha nihate destnîşan kir kek müfîd te destnîşan kir ku Yunanistan endamê Yekîtiya Ewropaya, Kıbrıs xwe endamê Yekîtiya Ewropaya, gelek welatên li derya navarast wekî Fransa, İtalya ku welatên zilhêz di nav Yekîtiya Ewropa de ne dibêjin ku sînorê derya Yunanistanê sînorê Yekîtiya Ewropaya divê Tirkiye nekeve nav wan sînoran de gefa nexwe di vê seknê çawa dinirxîne kekê müfîd. Eva Türkiye zû daye di vî meselê da di mesela xetta deryayê da zû daye Türkiye xwe di tengasiyê daye ji bona çi girêva evkeyan behrê îciya ji xeynê diheban tev Yunanistanê dane Yunanistanê heta behra spî da jî girêva Yunanistanê henin yani Cezîreya Yunanistanê henin xwe di îciya da di behra îciya da hema evkê Cezîreya Tirkiye tinenin yani girêva Tirkiye tinenin ev jî evkekî avantajekî dide destê Yunanistanê ser Türkiye. Türkiye daha da dezavantaja vî Türkiye'ye ev mesele. Ev mesele ama tazenin eva 8 sale ev Türkiye li ser îciyayî li ser xetta behra îciya de tengasiyê daye îja dixwazin de evkê da jî behra spî da jî Türkiye bixine tengasiyê Türkiye hema ji behra spî jî derxin. Yani xetta behra spî da jî Türkiye xetta wî teng bikin li ser Kıbrısê be birêz yüksel dixwazim wê yekê bizanibim niha Serokkomarê Tirkiye dest nîşan dike dibêje em dixwazin rûpeleke nû li gel Yekîtiya Ewropa vekin. Baş e niha Yekîtiya Ewropa re tu dibêje ez ê rûpelekî nû vekim û ev kiryarên derya navarastê dewam dike li Libya dewam dike li ser Kıbrısê dewam dike li Sûriye dewam dike navbêna Azerbaycan û Ermenistanê de dewam dike yani ev rûpela spî dê çawa ve be birêz yüksel. Avrupa'la spî eva zav zibûna Türkiye dijwar e zav tiştekî zor e
Jibona çi divan salanda, divan encamı van salanda Türkiye yani siyaseta Türkiye derva roj bi roj hate gohrandin. Roj bi roj. Yani dime beri xwedide Amerika, dime paşê beri xwedide Uris, dime paşê bi Avrupa ra ew têkiliyawî xweş dike, dime sêmeh paşê yan salekî paşê xirav dibe münasebeta Avrupa û Türkiye xiravî çê dibe, îja krîz çê dibe mabeyna Türkiye û Fransa de be, mabeyna Türkiye Hollanda be, devleta Yekîtiya Avrupa wisa çê dibe. Ev jî ev siyasete derva, li ser siyaseta van derva meselekî zav giringe, meselekî zav dijwar çêbiye li ser Türkiye. Yani tu dixwazê bêjekek müfîd ku siyasetekî derveyî Türkiye ya stabil nîne, yani ev yek derdikê. Stabil xirav biye. Yani eva çend sale nîskê heft sale siyaseta Türkiye derva stabilitiya wî xirav biye. Yani çıkadı çe xiraftır dibe ev piçkekî siyaseta dünyayê jî piçkekî wisa biye. Piştî ku Trump hate serê Amerika, siyaseta Trump şu piçkekî li ser vî rewşê bû. Yani rewşekî ser xettekî stabil nebû. Êvî jî piştî wî dê çam bibe ku mesela de Biden evî ew kir xiste destê xwe evê de hejmarê da kazanç kir. Piştî wî dê çam bibe de evkê siyaseta Amerika jî derva bîna wextê Trump da bîna zemanê Trump da de anstabil bibe, yani de avha zikzak çêbe, de avha tev li ser hejandinê çêbe yan li ser rotayekî de here yan li ser kek müfîd dixwazim wê pirsêşte bikim niha Yekîtiya Awropa di civîna xwe serokatiyan de ya dawî de dest nîşan kir ku rejîma mafê mirov dê bisepîne. û Yekîtiya Awropa gelek caran Tirkiye bi binpêkirinên mafê mirov, sînordarkirina azadiya medya, azadiya ramanî binavkiriye. Ev rejîma mafê mirov ya ku Yekîtiya Awropa niha qebûl kirî, gelo li ser Tirkiye ew jî zehmetiya peyda nake. Ev zehmetî zaf çûka çê dike. Yani mabeyna Türkiye o Yekîtiya Awropa'da niha yani bina krizekî awha derbas dibe, ama ev kriz ku bilind bibe, zaftir bilind bibe, ev teşkilatekî mezin çê dike. Ew jî naxwazin, yani çend heb devletê Awropa, İngiltere be, devleta İngiliz be, o İtalya be, sê çar heb devletê, yani bina Almanya jî wisa naxwaze. Dinê jî yani di nava Awropa'da ji ser vî meselê li ser mesela Türkiye ku müeyyide li ser Türkiye çêkin, müeyyide danin li ser Türkiye, yani tengasiyekî eva li ser Türkiye çê dike, tengasiyekî hem iktisadi çê dike, hem siyasî hem ijtimai çê dike. Ev di mabeyna xwe da ittifaq tune, ama egleb dixwazin Türkiye geleke divan meselanda bi Avrupa İttifakı Avrupa'da yek ittifakekî evk çêke. Yani li ser van bisekine, li ser vî rewşê Türkiye tiştevkî bike. Yani krizekî mabeyna Türkiye û Yunanistan derneke ve o mabeyna Türkiye û Kıbrıs'a Roma devleta Roma Kıbrıs'ı derneke ve ew jî endamê Avrupa'ye wisa dixwazin, ama Türkiye jî niha siyaseta wî zaf dihejîne, zaf mewace, yani bina di behrê da çand diçe pusulayê wî yani rotayê wî kifşenîne, li ser rotayekî naçe, îja ev ve sane ew dike li ser zinarekî dide ser zinarekî xwe parî dike. Türkiye pişkekî di vî meselê da rotayê xwe, evkê xwe, rêya xwe stabil handa kiriye. Belê, spas bo te çavderî siyasî Müfîd Yüksel ku İstanbolê tu meyvanê me. Bi tometa endametiya rêxistina terorê dadgeha Diyarbekirê hevseroka ke cedelîla güven bi 22 sal û 3 mehan zîndanî dikin.
ایرو دادگاه گرانات هوانان دیار بگریب تو متا اندامتی و بری و برنا کجده و انجام دانا چالاکی نیاسایی بریاردا حفظ الوکا کجده و پارلمنترا بریا هدف لیلا güven bu 20